Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Letetbe'unne sunene men kâne qeblekum şibren bi şibr ve zira'en bi zira' hette welew dexelû cuhra dabbin ledexeltumûh. Pêxember aleyhî selatu weselam 1400 sal berê va hedîsa got, Hûn li pê wan herne bihist bihist, bi cil û col, bi fi'lî wan e çi qase nê rind in, hûn e dîsa bînî wan bikire. Got, Ya Resûlallah sehebê got, got hûn ne kî? Yahûd we Nesara bînî Yahûdiyan û Mesîhan? Got, Neam, bînî wan, bînî Yahûdiyan û Mesîhan. Hûn e xwe bînî wan bikine, bi cilê wan, bi fi'lê wan, bi îdê wan, gişkî, hetta welew dexelû cuhra dabbin. Çira pêxember va heywana got haşe? Va heywana bînê make me'ran e. Kurtê xwe got dikolê, kur dikolê. Û tenfîs bîne elama gotî di ber re tine cî tehwî li hindir malê wêxê tine. Di şûnê xwe de haşe dixwe û di û nepakî xwe delînê. Di şûnê malê xwe de di wê kunê ku binê erdê dikolê, di wê şûnê de him dixwe hûnî nepakî xwe ji şûnê xwe de delînê. Binê genî ji wê kunê wê tê. Pêxember aleyhîsselatu ve dê çi qas ku fi'lê wan e wan zanibin pîs e û ne cidê wan e tîza binê wan bikin. Sedaqte ya Resûlallah. Pêxember aleyhîsselatu vesselam dê men teşebbehe bi qewmin fehuwe minhum. Kî xwe binê qewmekî bike ew ji wan e. Fe çi qasî însan hene dibê la îlahe îllallah Muhammedun Resûlullah. Dibêje bes va qewla nayne cî ye. Bes bi zimîn tiştî ji me re bû erê tiştî got na li kêfê me nat na îslamet va heram kirê nêdijî dê. Bi kêfê min û te nabe. Bi kêfê Xwedê dibe. Ew şerîeta Xwedê Teala ne emrî wî nabe di diyan. Gelê misilmanan Xwedê Teala di Quranê ezîm de dibêje. Dê weqalu ittexezallahu weleda gotin Xwedê Teala zarek ji xwe re bir. Keeno haşa got zarek çêkir weqalu ittexezallahu weleda. Leqed ci'tum şey'en idda we şûreke pirre zor got. Pirre ne caiz e di heqê Xwedê Teala de we got, Tekadu semawatu yetefattarna minhu we tenşeqqul erdu we texirrul cibalu hedda en de'u lirrahmani weleda. We got, va şûrê we we got ino Xwedê Teala Îsa kurê Xwedê Teala ne erd û ezman kê pê re biçirê. Ji vê şûrê batil haşa subhanehu ku Xwedê Teala zarekî ji xwe re bibe. Haşa ya ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam. Gû ê han dibê la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah bi heq vê şûrê bike. Bi heq vê ino ve munkera ve munkere ez eyid nakim vî tiştî. Ez qayîl nabim vî tiştî. Qayîl nabim vê îhtîfalê ino îhtîfal bikim bi kafiran re ew ê ku dibêjin Îsa kurê Xwedê haşa bo Xwedê Teala zarekî ji xwe re çêbike. Gelê misilmana îslam e dibê dînê Muhammed dînekî aşkere ye. Fe Xwedê Teala me ser riya heq şaş neke. Gelek însan e dibê vê şorê me jî qayîl nebe bes şorê heqê ke bêjî. Ê qebûl kir qebûl kir qebûl nekir jî qebûl nekir. Va kelamê Xwedê û pêxember in aleyhî selatu weselam. Fe ya Rabbî tu me ser riya heq şaş nekî we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alî we sahbîhî ecmaîn.